Rastî noke rojnamevanê divê taybet li Kurdistanê me hinde qonaxê heyîn em hinde tiştê xwe van dewletê pêşkeftî jî wek Ewropa çi Ewropa an Amerîka an Kanada an Astralya neşên van zanyariya an zan tiştê bi destê xwe jî bînin yanî rojnamevana Tişt neşid hindek tiştê bi azadî çiku hindek xalê heyn girêdaye niştimanî welatê an ku an emnil wetenî an asayîşa niştimanî evî te hindek cihê taybetî heyn şêd bînit eve jî nikme işte negehişte wê qonaxê şêd şêd asayîşê niştimanî bi azadî jî bînite vêrê eve qonaxeke işte em negeştine wêrê işte em nebûne dewlet. Hêşta dagîrgirêd me, neyarêd me jî gelek in. Vên têkela hinde tiştê ne can û ne law bo me bi virê kin. Hêşta ev ê dimayin ev bo qonaxa vê rê gelekî bo me ê dimayin. Da em hişyar bin. Hindek zanyarî yê te heyîn. Rojnamevana bi rastî neşêd van şola destê xwe bîne. Rastî hindek astengî heyîn me gelek nûke jî gel hindek Polîsa a hindek digel del me kombûnekê hebî gel dadwerê doekê me hindek rîştinekê hebî berfireh gel berpirsêt dam û dezgehêt yêt yêt polîsa an yêt yêt asayîşê doekê Hindek zêdegavî ser rojnamevana neête kirin. Heta nûke me ev gazindeyê hey. Çunku hindek zêdegavî an teedayîke ser rojnamevan tête kirin an tête girtin bê bê ilmê sendîka rojnamevana me hindek danûstandin gel we bî gel van dam û dezgeha ilmê me bête girtin. Bes beda xwe hindek cara vî şûlê tête kirin. Eve jî gelek gelek kêm in. Heker em zî bigehinê em nahêlin bête girtin an em nahêlin bête bene zîndanê jî. Û sopas rastî dam û dezgehê me dowikê yêt polîsê yêt dadwara yêt Dam û dezgehê yê mîrî jî gelek gelek sendîka piştevanê sendîkan in. Yanî wextê em digehine wêrê dergehê wan jî bo me vekiriye û şû li me bi sanahî bikevit û ji nîka ew jî piştevanê li me dikirin bo bo kêmkirina teedayî û nexweşî bo rojnamevana em jî sopasê wan dikin. Bes hindek tiştê ji destê me jî derkevit hindek bedaxewe hindek hindek rojnamevanên me hêjta nizanin Rojnamevan çawa ye ke ku an sosyal medya çawa ye?